بزۆرێ لەسەر پێیان دگەرە تەمەن مەزن و نەخۆشی پێرە هەنە لێ بریارە گرتنا وێ هاتیە داین ژنا کورد مەقبولە ئۆزەر ئا 81 ساڵی ji herêma Wanê ya Bakurê Kurdistanê ye. Hikûmeta Tirkiyeyê biryarê dide ku li jêr tawanên teror û parçekirina welat bikeve zindanê. Tevî ku hêrseke mezin li dij vê biryarê di nava gelê Kurd de rû daye jî, lê ev biryar dikeve piratîkê. Tevî ku berî niha rapora Komîteya Ehtisasê ATK'yê gotibû ku ji ber nexweşiyê nikare têkeve zindanê. Lê belê îro roj naveroka wê raporê tê guhartin û biryarê didin ku dikare li zindanê bimîne. Li Tirkiya û Bakurê Kurdistanê pêlafşara desthilatê li dij gelê Kurd bilind bûye û heta bi temen mezinan jî ji zindanan nafilitin. Tu li bara vê siyaseta Tirkiyeyê çi dibêjî? Nêrîna xwe bi me re parve bike.